میتولوژی و درونی دی جیانا روژانه ده افسانه‌ین کردی پروفسور دکتر عبدالله پولات میتولوژی د ناستمه چاندی یا گلان ده رولک بینگهین دلیزه و دی دیروک و بیرا کولکتیف آ گلان ده به کور و گریداییه. جبو گل کرد میتولوژی نه تنی بر هوک افسانه و چیروکانه لبشک بینگهین آ ناستمه ویا چاندی و درونیه کو به 1000 سالان مایه. Ev efsaneyên ku di destpêkê de bi devkî derbas bûne û piştre hatine nivîsandin, îfadeya serpêhatî û jîrmendiya bav û kalan a kolektif ku bandorek mayînde li ser dêrûniya Kurdan kiriye. Di demên kevnare de, dema ku nivîsandin hîn belav nebûbû, kevneşopiya devkî wekî navgîna bingehîn a veguhestina zanîn û çîrokan bû. Ev kevneşopî tevî gelek hewldanên hêzên biyanî yên ji bo tepeserkirin an guhertina nastameya xwe alîkariya Kurdan kiriye. Ku nefş bi nefş dîrok û nirxên xwe biparêzin. Di efsaneyên Kurdî de ku beşek ji nivîskarên hêja yên wek Firdewsî û Şerefxan hatiye belgekirin, dersên kûr ên exlaqî û felsefî dihewîne ku têgehîştina Kurdan a edalet, cesaret, berxwedan û hêviyê çêdike. Mînaka vê jî çîroka naskirî ya diheqe mîrekî zalim e ku zilim li gel kiriye lê di dawiyê de bi serhildana bindestan têk çû. Ev vegotin bi kuraya di feraseta Kurd a azadî û berxwedanê de cihgirtiye û wekî sembola îlhamê ya lêgerîna edalet û serweriyê ye. Çîroka dehaq têkoşîna ebedî ya di navbera başî û xirabiyê de temsîl dike û ji nifşên Kurdan re îlham daye ku li dijî zilmê azadî û mafên xwe biparêzin. Bandora şaristaniya Mezopotamyayê ya li ser mîtolojiya Kurdan jî bi heman awayî girîng e. Mezopotamya ku weke dergûşa şaristaniyê tê naskirin, di warê zanist, huner û wêjeyê de bûye qada gelek pêşketinan. Kurdên ku neviyên gelên kevnar ên Mezopotamyayê têne hesibandin, vê xezîneya çandiya dewlemend xistine nava efsaneyên xwe, çîrokên xwe gerdûnî û bêdem kirine. Kesayetên mîtolojîk ên wekî Gilgameş ku navê wî wekî Gameşê mezin tê wergerandin, sembolên girîngên ku dihêle Kurd bi serbilindî li peywendiya xwe ya dîrokî ya bi vê şaristaniya kevnar re binêrin. Di efsaneyên Kurdan de psîkolojî jî dihewîne ku xwe di spêra hewcedariyên hestiyarî û derûnî yên kur. Ew di demên nediyariyê de rehetî û hêviyê pêşkeş dikin û ji bo pêştebirina çalakiya exlaqî di cîhanek tevlihev de wekî qursek exlaqî xizmet dikin. Ev efsane piştgiriya xwenazkirina kolektif dikin û Kurdan di lêgerîna xwe erêkirin û bi hêzbûnê de cesaretê didin mîrateke dîrokî ya birûmet. Bi kurtasî mîtolojî ji bo berxwedana psîkolojîk a Kurdan girîng e. Ev efsane ji aliyê wateya sembolîk û kuraya dîrokî ve dewlemendin, hesta civakê xurt dikin û nirx û exlaq radigihînin. Ew ne tenê di demên nediyariyê de rehetî û hêviyê pêşkeş dikin, lê di heman demê de ji bo lêgerîna azadî û dadmendiyê wekî palgehek exlaqî û çavkaniyek îlhamê jî xizmet dikin. Bi dîtina nakokî û kêşeyan, bi prîzma çîrokên mezin, Kurd ne tenê nastameya xwe kûrtir distînin, lê di cîhanek tevlihev de jî hêz û îradeya xwe distînin. Ji ber vê yekê mîtolojî ne tenê berhevoka çîrokên kevnar e, lê şahidiyek zindî ya hêz û berxwedana gelê Kurd e ku dihêle ku ew nastameya xwe ya çandî biparêzin û bi başerojek çêtir bawer bikin. Kurd bi dîtina koka efsaneyên xwe yên Mezopotamyayê ne tenê hêz û îlhamê ji van çîrokan digirin, lê di dîroka vê herêma qedîm û rûmet de ciyê xwe yê rewa jî piştrast dikin. Bi vî awayî mîtolojî dibe çavkaniya zindî ya teşwîq û hevgirtinê, lêgerîna azadî û edaletê ya Kurdan geş dike û di berxwedana wan a bênav berde xurt dike.